Ka bisekine dediyo. Ka cil ji bo mîk. Ez ê pîme mek, hêza kulîlkeka dirêj û zindî, bi hêla jor ve bizivirîne û li erdê xe. Li xwe em qate be xorto. Ez bêjim qey tu xwediyê transîstora xwe yî tevlî hevî. Oh wey! Ma tu qet bawer dikî ez ê mîna mek di nav van cila de bileyzim? Vê lîstikvan teqez di heman standarda bin û ev biraziyê min e, maç navê wî Cartney û li Sikistê dijî. Heyf, min digot qey ez çêtir xwe ya dikim nav van folika de. Kalikê min hekemê lîstika di nava qulba Sawiç Rokerê de ye, ji bo aramî aştî ye. Fabulous! Wê bibe lîstikekek rengîn û xweşik. Oh! Niha em ê ji bûna xwe hinek rokin çêkin. Ah! Heta em alavên lîstikvanan bi awayek fermî kontrol dikin. Divê her lîstikvan şort, goret, tîşort, dozdeng û solê sporê li xwe bike. Divê di bin şort de rengê şort nebe. Ev çêtir e. Baş e, qet nebe tev de wek hev xuya dikin. Lê deqakî mek. Hevalên me yên kartonîst rengan dûrî lîstikê bikin. Ax, niha çêtir e. Lîstikvan nikarin alavan, xişran ji bo xwe an jî bo yên din xetere bikin. Mînak, gulîsk an saet. Divê cilê qelevan ji lîstikvanên din yê hekem cudatir be ku bixwaze ji bo xwe ji rojê biparêze. Dikare şewqê dibe serê xwe û lêpik dixe destê xwe. Baş dikaribe rojê bigihîjîne wê. Baş e Mek, lê ku her du kom jî ji heman rengî forma li xwe bikin, ev pirsgirêkekî balkêş e. Du biyara her du kom heman forma li xwe kiribin de Piştî biryaran divê ku yek forma xwe biguherîne. Îcar ev pirsgirêkeke ku dirêj be, xwediyê qadê re ev girêdayê pêşbaziyê ku li ser cil nav û numera lîstikvanan hebe, emblema komê, sponsorê komê li ser pêşiyê ye. Ev tişt tev de ji bûna piçek rengan e. Ay Vê bûyerê bi pêşka rengan bi nav dikim. Niha xortê sereke mek hekem. Divê hekem tu car nebe zilamê sereke. Divê ew wek fîkekeke kes lê hay nebûye. Lê divê her kes li gora wî tev bigere. Kalkê min ji girîngiya vî meseleyê fehm kiribûn. Kalkê min ê bizanstînî, şehsûnî. Ji ber ku bizanstîn ez bi tenê pêvçûnê hez dikir. Ez hêvîdar im pêvçûna wan li ser fêkiyan esbab ne. Oy, oy, li ser tiriyê qesebê ne. Erê, erê te nikarî bêjî. Tu jî zanî mîk. Ji me re dikî. Hêdî hêdî bi mijarek gengeşiyê. Ax, ax. Pêdiviya vî polê bi kizîrek heye. Rast e Mîk, ev sedema ku Mak Justinian dibistanek ji bo kizîrê ava kir ku ji bo erk û rêzan wan diyar be. Ji niha pê ve divê hûn tev rêzê bikar bînin. Mak Justinian bi fikreke ji bo qerta sor û qerta zer hat. Ez ê ji bo faulek giran qerta sor nîşanî te bidim. Ji bo faulek siviktir wê tenê qertek zer nîşanî te bidim. Niha tu dikarî herî xorto. Ew, of, bimeşe keça min. Di lîstikê de notkirina hemû bûyera û paşê agahdarkirina saziyê pê ve girêdayî erka min e. Lê divê bi temaşekirinê bawer bike ku kom ne sereketiye û bi faulê ne xwedî avantajê ye. Ma ne gol e, tu nizanî, te nedît, faul e va, faul. Li hêla koma dijî de lîstikvanek li ber vî rewşê rabe divê hekem biryara berdewamkirina lîstikê bide. Ev rêzekî bi avantaj e. Bi temamî rûsa ye. Lê paşê sûcdar ji wê derê dûr ixin. Ox na. Pêşî dive lîstikê bide sekinandin û hekem vegere ku pêwîst be qerta sor nîşanê lîstikvanê sûcdar bide. Erê wele, ew nikare êdî berdewam bike. Oww! Min nizanbû ku tu di maçekî de tevlî tiştê wisa bûyî. Ez zanim ku bûye sedema şikestina her duyan. Niha bi nîşana qerta sor ve û bilangkirina sûcê lîstikvan di lîstikê dirin wek bizanî qerta zer a duyemîn tê mana qerta sor. Divê hekem hay jî hebe û antrenor be jî dê ji bo rûniştina cihê wan rêyê li ber wan Yanî tu bixe. dibêjî ji wan re peyamek bişîne, tiştek nebêje. Em xwe tevnegerin. Ev rêzeke di nava lîstikê de ye xorto. Min berê te ji gotinên te heydar kiribû û niha ez ji qada derdixim. Here oda xwe ya cilguherinê. Ku hakem wê nebîne çi dibe? Ji bo rêzan bi cih bîne divê hekem hay ji wext hebe. Bi tenê saeta wî derbas dibe û ew dikare wext zêde bike ji ber birîndarî an sedemên din. Ew dikare lîstikê bide sekinandinê jî. Lîstik qediya. Karê hekem yê herî giring lîstikê rast bibîne. Ez zilamekî xemsar im, min ji te re diyarekê anî li serê xêrê be. Ser meselê tim yê ku dixwazim bertê Hûn çi dipeyvin? Hûn çi dipeyvin? Vê rewşê de ne dilê meriv bi halê wan dişewite. Hûn bizanibin ew faul nîne, faul nîne. Belê li rewşa xwe û tunebûna biryaran ha ha. Na, hekemê asîstan. Megatastic. Baş e Mîk, me niha piraniyan rêzeyan bi bîra xwe hanî. Belê, tu bi rastî jî rêzek giring ji bîr dikî Mek û vêya tew rêzekî bi kêf e. Dibêjin ku ji hinek din jî bi kêftir bibe. Mîk Mek, divê tu vê pêşwaziyê derbas bikî. Ji kerema xwe re Mek, wê bi rastî jî bi kêf be. Ji min re fikrê xwe bibêje. Pir hêsan e Mek, em ê çend pirsan derheqê futbolê de ji tevan bipirsin û em ê wan biceribînin. Ew jî bersîvek hilbêjêrin ji nav sisiyan. Ne xerab e. Hey lîstikvan, hûn çi difikirin? Em vê fikra min ji biceribînin. Ka werim bê hûn çi dibêjin. Ka ji min re fikrê xwe bibêje. Fermo, bi pirsa ewil. Qad, 92 metre û 44 lê maç li ser çi dibe? Him? Sêr bijer. A, belê ji ber ku bi çaralî jî firehtir e. Na, belê ji ber ku bênder ji xwe 90 û 45 be. Di dirêjayê de çi kêm çi zêde dibe? An bersîv C. Yên din jî ji ber qad ne di avakirina firehiya mînîmûm de ye. Bersiva rast ev e ku lîstik ji ber ku qad ne avakirina firehiya mînîmûmê de ye, lîstik nayê lîstikandin. C. Min ev bersîv dizanibû. Min ev bersîv dizanibû. Ji xwe tu zanibû Mîk? Ku te bersîva rast da xaleke bi de xwe doriya min e. Kuro, pêşî lîstik di rojekê di baran de dest pê kir bi qadek herê her du kaptan jî ji hakem re dibêjin gog ji her carê girantir e wê hakem çi bike? A. Gogê kontrol bike û bibîne ku gog bi herê û hinek tiştê din girantir e. Sedema giraniyê diyar bike û tevlî gotinên kaptanan nebe û lîstikê bi heman gogê bide berdewamkirin. An C. Gogê paqij bikin bo heman gogê berdewam bikin. Ne wisa ye Mîk? Û bersîv, Wê bi heman gogê berdewam bikin. Ev rast e. Giraniya heriyê ne pirsgirêk e. Ha ha! Ku ev bersiva rast be xalek din jî bidin xwe pirsandin. Em bêjin ku berî xelasbûna lîskê pênc deqe gol ek betal bû. Divê kêzir çi bibe? A, bibêje bila nava her du girseya de bandek spî biguherînin. Hum, ez ne bawer im ev bixebite. Hema wiha dev jê berda û hinek bisekinin. Bila bûyara golê giraniya gogê texmîn bike. Ooh! Ji bo viya divê çavê te pir baş bibînin ev ce. Navber bide lîskê heta girse çak bibin an cihê xwe bigerin û paşî lîskê ji nû ve dest pê bikin. Bersîv çi ye Mek? Ev mereqa ye me bikuje. Navber bide lîskê heta girsa çak bikin an cihê wan biguherînin û paşî ku bersiva te rast be em derbasî xalek din Ev bin. pirsa hêsan bû Mek. Niha dema pirsa dijwartir Baş e e. vêya biceribîne. Serok biryar dide ku Ev cigerek bersiva A ye. Belê ji ber serok patron Lîstikê lîstikvan derkeve, ê. tiştek Ev bibêje. bersiva B. Ev bersiva B ye. Ka dîsa lê binere lîstik ew ê bidome an nedome. Ev bersîvê A ye. Belê ji ber serok patronê lîstikvan e. An bersîva C. Belê piştî biryara kaptanê komê û pejirandina biryaran. Hum, çi bi huner e. Niha tu çi dixwazî? Belê, bi huner e lê ne gengaz e Mek, ev bersîva B. Wê lîstik bidome tevî lîstikvanê li qadê. Cîgir nikare viya bike. Divê tu zû şiyar bibî ji bo mîkrofonê biqefêlî. Oh, bes e em vegeriyan pêşerojê xorto. Oh! Bes em vegeriyan pêşerojê xorto û ka li viya binêre. Yên di van sê bû dû tevgera dikevin rewşekê xeternek. Bersîv A ye. Golê bipejirîne û lîstikvanê ji lîstikê derxe ji bo faola wî ya giran. An be, serê li rêza bide û golê bipejirîne ku ceza lîstikvana nabire. Pêşî nabire. An bersîv C ye. Golê bipejirîne lê ceza li lîstikvan nebire. Ji ber ku xelatiya wî rê li ber golê negirt. Destûr nedaye ku dûr bikeve ne werin Mek. Namiş bersiv A ye. Ji ber serî li rêza bi faolê bibire, hekem her timî ceza kare lê bibire. Wisa çêtir e Mîk. Ez bawer im baş dikin Mek, lê ev pirs ji bo destpêkê bes in. Em ê paşê dîsa vegerin ser ezmûna Mîk Mek.